Lê çardehemîn Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê kargeriyên wê, bandorên wê ê navxweyî, navçeyî herwiha li parçeyên din ên Kurdistanê jî Mustafa Özçelik Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, mêvanê min e. Silav Kekê Mustafa bi xêratî Stûdyoya Kurdistan 24. Kekê Mustafa demekî gelek hestiyar li navçeyê li Kurdistanê jî. Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê çardehemîn kongreya wê li Duhokê dibestê. Girîngiya wê ger nirxandina wê ji te bigirim. Ez ê pêştir cenabê Serok Mesûd Barzanî bo hilbijartina Serokatiya PDK'ê û rêzdaran Kek Nêçirvan Barzanî û Kek Mesrûr Barzanî jî ji bo cîgirê Serokatiya PDK'ê pîroz dikim û ji niha ve ji Komîteya Navendî ya nû û ji PDK'ê re serkeftinê dixwazim. Partiya Demokrata Kurdistanê helbete partiyek 76 salî ye û wek hişmendî, wek siyaset ne bes li Başûrê Kurdistanê tesîra wê li her çar perçeyê Kurdistanê jî çêbûye. Divê em tespîtek din bikin bi ya min. Partiya Demokrata Kurdistanê ne bes wek partiyek siyasî ye. Esasê xwe de wek dewletek fiîlî ye, nîv dewletekê ye. Heger em bi vê hişmendiyê lê binerin, hem nîv dewletek e bi xwe wek sîstema xwe û hem jî damezranêr û avakarê esasî yek yek jê ê Dewleta Federe ya Herêma Kurdistanê ye. Bi vê vî çavî em li meseleyê binerin, bawer dikim rengê meseleyê jî tê biguhertin û ji ber wê jî tiştên ku jê tên hêvîkirin ji PDK'ê, ji kongreyê gelek gelek ferqtir dibe. Hem wek partiyek Kurdistanî li Başûrê Kurdistanê, hem wek partiyek ku tesîra xwe li her çar perçeyê Kurdistanê dike û hem jî xwediyê dewletekê ye îro dewletek federe ye ew hêviyên û pêdiviyên ku her çar perçeyê Kurdistanê li bendê nin gelek gelek mezintir dibe. Ji ber wê jî tesîrek mezin kiriye. Niha Kek Mustefa her wiha Partiya Demokrat a Kurdistanê wekî ew partiya ku binemaya neteweyî demokratîk li her çar parçeyê Kurdistanê belav kirî tê nirxandin. Li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê piştgiriya partî ji bo Komara Mehabadê, ji bo Kobanê ku di xalên gelek giring in di doza rizgarîxwaza Kurdistanê de. Vê sekna partî ger tu binirxînî ji min. Belê, Partiya Demokrata Kurdistanê bi xwe em dikarin bêjin zarokekî Komara Kurdistanê ya Mehabadê ye jî. Mele Mustafa Barzaniyê Nemir li gel çend hezar pêşmerge beşdarî şoreşa Komara Mehabadê bûye. Îlankirina wê di cîstandî ye. Piştî wê avakarê ew otonomiya 1970 ye û bi taybetî jî piştî Mele Mustafa Barzaniyê Nemir ji Sovyetê vegeriya. Hûn dizanin wê demê li Bakurê Kurdistanê bi taybetî piştî şikesta berxwedana Dêrsimê ji 38 heta salê şêstî bêdengiyek pir mezin hebû li Bakurê Kurdistanê. Vegera Mele Mustafa Barzaniyê Nemir tesîreke gelek mezin li Bakur kir. Bakur ji nû ve vejîneke neteweyî niştimanî wê wejînê bi ser xwe ve hat. Tesîra hatina Mele Mustafa Barzaniyê Nemir zêde bû. Wek we got niha em heger hişmendiya PDK'ê avakirina wê binirxînin, belkî wek koka wê bigêje ew felsefeya Ehmedê Xanî, bigêje ya Şerefxanê Bitlîsî ku ew piştî wê jî Şêx Ebdulselam Barzanî ye, Şêx Ehmed Barzanî, Mele Mustafa Barzanî evana giş hîmdarê vê siyasetê ne, vê partiyê ne. Helbete partiyek wek Bîskadî min got nîvdewletek e. Divê em vê jî bibînin. Di jiyana xwe de wek her însanî, wek her partiyê, wek her dezgehê kêmayî, şaştî, xeletî jî dibin lê bi îstîkrar. Îro li her çar perçeyê Kurdistanê jî heger doza azadî û rizgarî û serxwebûna Kurdistanê berdewam kiriye û wek hîmekê hatî danîn, Esas êgê hîmdarekî wê esasî jî yek jê Partiya Demokrata Kurdistanê ye û Partiya Demokrata Kurdistanê îro avakarê dewletekê ye jî. Divê em vê bibînin. Bi wê manê jî. Em PDK'ê wek Partiya Azadiya Kurdistanê em PDK'ê jî wek partiyek bira dibînin. Em xwe partiyek Bakurê Kurdistanê nin lê ev siyaset û hişmendî û rêbaza ku îro 76 sal tê meşandin hîmê wê esasî em ê xwe dibînin û vê manê jî ew bîr û bawerî li Bakurê Kurdistanê jî tesîrek mezin li ser hemû hêzên neteweyî niştimanî dike. Kekê Mustafa niha rola Serok Barzanî di berferehkirina û danasîna Partiya Demokrat a Kurdistanê di asta navxweyî, herêmî û navdewletî de jî. Niha li sala 1979 ve hilbijartina Serok Barzanî wekî Serokê Partiya Demokrat a Kurdistanê heta niha 2022 an got Kongreya çardehemîn de dîsa jî Serok Barzanî bi Serokê Partiya Demokrat ya Kurdistanê hate hilbijartin. Bi siyaseta xwe yî stabîl, bi rastgoyiya xwe di asta Kurdistanê de, di asta navdewletî de jî wekî kesayetiyekî herî pêbawer ê siyasî tê naskirin. Hilbijartina wî ger tu ji min re binirxînî. Cenabê Serok Mesûd Barzanî helbete Serokê Partiya Demokrat a Kurdistanê ye. Lê divê em tişkî dî bibînin, îro li her çar parçeyê Kurdistanê jî wek otorîteyekê, wek kesayetekî neteweyî, niştimanî tê qebûlkirin. Divê em vê bibînin, ne wek serokê PDK'ê ye û heger em li avakirina dewleta federe ya li Başûrê Kurdistanê jî binerin, rola Rêzdar Serok Barzanî gelek derdikeve pêş û ev Ewa Serok Barzanî bi rastî jî di sala 1991 jî de li gel Mam Celal û di 2003 jî de gava ku li gel Mam Celal ku Saddamî rûxa hevpeymaniya xurt çêkirin li gel partiyên dî yê Kurdistanî bû hîmdarên esasî yê vê sîstema federaliyê jî. Ji ber wê biya me wazîfe û barê Rêzdar Serok Mesûd Barzanî ne bes ji bo Başûrê Kurdistanê, hemû Kurdistan, çar perçeyê Kurdistanê jî hêviyek mezin ji cenabê wî dikin, bi çavekî dî lê dinerin. Ji ber wê niha îro li Başûrê Kurdistanê helbette Kongra PDK'ê ev mesele nirxandiye. Çavê me gişa lê ye ku li Başûrê Kurdistanê ev pirsgirêkên navxweyî bên çareserkirin û careke dî ew hişmendî, hemahengiya navbêna Mam Celal û Kak Mesûd careke dî zindî bibe. Di vir de wezîfeyek ewa saz rolek mezin a neteweyî dikeve ser milê cenabê Serok Mesûd Barzanî ku îro him wek Mesûd Barzanî him Mam Celal e. Divê bikaribe vê rolê ew ê bilîze jî bawer dikim. Di vir de ez hêviya hemû Kurdistaniya ew e. Em wek Kurdên Bakur gava li vir tişkî xweş çêdibe pêş dikeve deh qat zêdetir tesîr li me dike. Şikestek, nexweşiyek çêdibe dîsa deh qat zêdetir tesîr li me dike. Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Kekê Mustefa nuha potansiyela neteweyî demokratîk ya Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê yanî xwedî hêzeke gelek mezin. Li Bakurê Kurdistanê jî lê organîzekirina vê potansiyelê gelo bandora Kongreya Çardehemîn a Partiya Demokrat a Kurdistanê di wê astê de karê bandorek wê hebê tu çawa dibînî? Muheqeq ev kongreyek pir bi rêk û pêk jî bû. Divê em wê jî yan amadekarên kongreyê jî pîroz bikin. Pir bi profesyonelî xebat hat meşandin û helbette him ev atmosfera kongrê û him jî encamên wê di tesîra xwe li Bakurê Kurdistanê jî bike û divê bike. Yanî îro eger dewleta federe ya Başûrê Kurdistanê hebe bingehê wê bi tifaqa stratejîk yan hêzên Kurdistanî ye û pêşkêşekî wê esasî Cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Eva divê, divê li Bakurê Kurdistanê jî em careke dî bi ser xwe werin. Ew hêzên neteweyî, demokratîk, niştimanî yên Bakurê Kurdistanê divê em ji wan tecrûbe nagişa dersekê derxin û li nav mala xwe em bikaribin serûberiyakê pêk bînin, em bikaribin Bakurê Kurdistanê jî mala Kurd Kurdistanî ava bikin û navendek hevkariyê ya neteweyî Kurdistanê ava bikin. Bawer dikim îro wazîfeya esasî yê li pêşiya me ev e. Û ev çi ev kongreya ku pdk û çi ew rûdanên ku li Rojhilatê Kurdistanê vê ji mer dibe, Bakurê Kurdistanê potansiyela herî mezin ya Kurdistanê ye û li wê derê Kurd heger bi hişmendiyeke neteweyî ku. bi xwişk û birayên xwe yê parçeyê din jî bi hemahengiyê de bin, ne dijminatiya hev bikin, ne rê li ber wan bigirin, ne ku destkeftiyê wan têk bidin, bibin piştgirên Başûrê Kurdistanê li Bakur, divê hişmendiyek wenî bi ser keve, hêdî hêdî em bikaribin ji bo wê jî çi hevkarî be, çi bereyek be em riya wê vekin. Ya rêyek wisa, ronahiyekî wisa ji bo Bakurê Kurdistanê xuya dike kekê? Jiyan, jiyan carna di nuqteyê ku hîç mere hêvî nake tişta derdixe ber me. Rojhilatê Kurdistan li ber çava ye, Jîna Emînî keça Kurd hat kuştin belkî bibe sebebê şoreşek gelek mezin jî ku ewek mezin çêbûye. Yanî li Bakurê Kurdistanê jî pêwîstî bi hevkariyek neteweyî niştimanî heye. Li Rojhilatê Kurdistanê hemahengî û tifaqa ew ku navenda hevkariya partiyên Kurdistana Îranê gi tune bûya belkî jî ev pêşketin ewqas organîze û bi ew nebûya, bi hestek neteweyî jî nebûya. Bakurê Kurdistanê divê em ji vana ders derxin û ew şans jî heye. Divê em jîkî dest pê bikin. Em ne xeyalperest bin, me şikestek pir mezin xwarî li Bakurê Kurdistanê. 30-40 sal e meydan ji ewa dewletê û ji ev siyaseta ku em dibêjin a pkk a xelet mayî. Divê em bêyî ku di nava Kurda dijminatiyê bikin, divê em navendeke Kurdistanî cuda ku hest û bîr û baweriyê Kurdistanî bide pêş û ji bo gavên ku îro karibin bê çêkirin jî daxwazên acîl ê miletê Kurd jî xebatê bike. Yanî du hişmendiya divê em hevdiv girêdin. Hişmendiya stratejîk ya prensîbên Kurdistanî û tiştê ku îro dikare bê kirin li Tirkiyê em gişa bi hemahengiyekê bi hevdu bimeşînin û ev îhtiyac heye û ez bawer dikim ew potansiyel heye divê em ji cîkî dest pê bikinê û di vî warî de em wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî hazir in hemû berpirsyarî û fedakariyê bikin. Kekê Mustefa her wiha Kongreya Partiya Demokrata Kurdistanê di demekê de pêk tê ku li Bexdayê hikûmet hîn bi temamî jî nehatiye avakirin yanî proseya avakirina hikûmetê ku bi temamî werê avakirin dest pê kiriye, hikûmetek heye, çend wezaret kêm in. Vêce Kekê Mistefa li ev proseya ku niha ya hikûmetê û her wiha di vê di vê proseyê de pêkanîna Kongreya Çardehemîn a Partiya Demokrat a Kurdistanê gelo çi bandorê karê bide hêza Kurd, Kurdistanê di asta Iraqê de? Gavadî me got, yanî bawer dikim cenabê Serok Barzanî piştî vê kongrê herhalde ew ê bernameyek û nexşerêyek hîn nû bide ber xwe. Bi hemû tecrûbe nîşan dane ku heger Kurd li Bexdayê yekgirtî bin û di ser stratejiyekê, ser bernameyekê li hevkirî bin, dê li hemberî Bexdayê jî, li hemberî dewletê dinyê jî û cîrana jî dê xurttir bin. Ew yekdengî dê ji Kurdan re rê veke. Ji ber wê heger heger kongre ku em wêya hêvî dikin di vî warî de dê riyek nû veke, mesajeke nû bide ku li gel YNK'yê, li gel partiyên dî pirsgirêkên heyî ji bo çareser bibe. Gava ewil pdk bi xwe dikare mesajekê bide, divê em hazir in û wek gava dijî min got, ew rêkeftina di navbêna Mam Celal û Kek Mesûd de divê îro zindî bibe ku ew ji bo berjewendiyê miletê Kurd e, demokrasiya demokrasiya Kurdistanê ji wê xurttir bike. Îro Başûrê Kurdistanê giraveke azadî, demokrasî Rojhilata Navîn e. Em ê vê mijarê ji xwe bigirine desta Kek. Belê kek Mustafa em vedigerine stûdyoyê. Kek Mustafa yanî ev Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê ji bo asta yekrêziya Kurdistanê, ji bo pirsa demokrasiyê ku niha jî hevkarên min ji Duhokê ew pirsa mafê jinan ku di asta siyasî de di Kurdistanê de aktîftir bin. Di vê çerçeveyê de ev kargeriya kongreyê tu çawa dibînî? Tiştê ku em dibînin Partiya Demokrat a Kurdistanê bi vê kongreya xwe dixwaze rûpelekî nû veke. Çi bi nûkirina endamên komîta navendî, beşdariya jina, belkî beşdariya kadrê nû bi vê manê dê rûyekî nû bigire. Tiştê diyar e û wek siyaset jî Li gotarê cenabê serok û gotarên beşdarên dî de gava mere lê dinere hêviyek ewa dide ku li Başûrê Kurdistanê ji bo careke dî yekrêziya nav mala Kurd û lê xwedî derketina çi demokrasiya navxweyî çi demokrasiya Başûrê Kurdistanê dê ewek nû vebe, dê hişmendiyeke nû, siyaseteke nû. Bikev rojevê û hêviya me jî li ser wî esasî ye. Îro heger li Başûrê Kurdistanê ev girava azadî û demokrasiyê bê parastin, ev girav a hemû Kurd û Kurdistaniya ye. Li Rojhilatê Navîn, Rojhilata Navîn nimûneyek bi vî rengî tune ye. Li gel hemû pirs û pirsgirêkê xwe. Ana em lê dinerin problem henin, tiştên civakî henin, mesela edaleta civakî, mesela aboriyê, mesela îdareyê, du îdaretî û muşkulêk pêşmerge û dezgehên dewletbûnê nebûnin yek. Evana giş problem in lê li gel wê jî îro Başûrê Kurdistanê hatî îspatkirin ku hemû pêkhate dikarin xwe di parlamentoyê de îfade bikin, dîn û mezheb dikarin xwe îfade bikin û bi rastî jî bûyî wek giraveke ku ji bo hemû Kurd û Kurdistaniya jî stargehek e. Ji ber wê encama kongrê di vî warî de a muhîm ew e ku bi rêbazeke nû li ser hişmendiya neteweyî niştimanî bikaribe van destkeftiyên federe gişa biparêze, xurttir bike, bingeha dewletek yekgirtî ya Kurd Başûrê Kurdistanê çêbike û li hemberî Bexdayê jî bi yekdengî, yekhelwestî bikaribin ew mada 140 yê, mesela gaza yaseya gazê û petrolê yê, mesela pêşmerge yê, mesela qanûna bingehîn ewana gişî bi yekdengî dikarin çareser bikin û ez bawer dikim ku kongre dê tesîra xwe li wê bike. Kongre her wiha Kongra PDK'ê dê tesîra xwe li perçê din jî bike. Yan bi encama xwe û bi vê siyaseta xwe em dizanin ku di sala 2015 de gava li li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê şer rawestiya, rola gelek girîng ya cenabê Serok Mesûd Barzanî hebû û em hêvî dikin, bawer dikin li gor gotarê wan ev siyaseta ku ji bo li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê pirsa Kurd û Kurdistanê bi riyên siyasî, aştiyane, bi diyalogê bê çareserkirin, Em daxwazek me yî jî, hêviyek me yî jî û em bawer dikin bi wê ew ê dê gavê nû jî bê avîtin. Divê li gel dewleta Tirkiyê diyalogek wa bê danîn ku bi hemû partiyên Kurd û Kurdistanî ê li Bakurê Kurdistanê ji bo riya diyalogê vebe. Daxwazên Kurda, hebûna miletê Kurd û zimanê wî daxwazê wîn esasî nabe endeksî rawestandina şerî bibe an dewleta Tirkiyê dibe teror heye ez mafê Kurda nadimê. Divê dewleta Tirkiyê jî dev ji vê hişmendiya xwe berde. Yanî kes nikare heqê min, hebûna min, zimanê min, mafê min ê esasî bi şerekî, bi tişkî dî girêde. Ez hemim divê ewlê ez bêm qebûlkirin. Şer tişkî dî ye û wek Partiya Azadiya Kurdistanê em sedî sed dibêjin divê pkk vî şerê ku zerarê dide miletê Kurd li Bakur jî li Başûr jî ew çalakî û şerê xwe gişî rawestîne. Dewleta Tirkiyê jî divê operasyonê xwe rawestîne. Kek Mustefa niha ew ew yanî Platforma siyasî ya li Tirkiyê. Niha gava ku mirov lê temaşe dike platforma siyasî ya Tirkiyê zêdeyên wan partiyan wekî partiya desthilatdar û partiya opozisyonî ya sereke jî ku peywendiyên wanî baş li gel Partiya Demokrata Kurdistanê hene herî dawî yanî şandekî bilind bi serokatiya cîgirî serokê Partiya Komarî ya Gel CHP ku seredana Herêma Kurdistanê kiribû û di wê seredana xwe de CHP diyar jî kir ku xeletî li ba wê hebûye, divê li gel Herêma Kurdistanê pêwendiyên xwe têkûztir bike, baştir bike, sererasttir bike. Yanî sekna partiyên Tirkiyê li ser Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê dikarê çi be li gora nirxandina te? Niha peywendiyê Partiya Demokrat a Kurdistanê we hem wek partî û hem jî bi riya Herêma Kurdistanê îdareya wê peywendiyê wan li gel wan heye. Ez dixwazim anekdotekê bibêjim. Di 2017 de gava referandûma serxwebûnê li vir çêdibû, me li Bakurê Kurdistanê Însiyatîfa Piştgiriya Serxwebûn Referandûmê çêkiribû. Partiyên siyasî û em dezgehên sivîl bûn. Di wê însiyatîfê me çû daxwaz li partiyên Tirkiyeyê jî kir û me Rêzdar Kiliçdaroglî dît. Ez û em hevalê me yê partiyên dî di me wek heyet em çûn bi wan re em peyivîn. Me behsa referandûmê kir, me got heqê Kurda yê, Baxda neheqiya dike ji ber wê Kurd mecbûr mane darin. Vê ew ê Rêzdar Kiliçdaroglu tiştek got. Got em dizanin ku eleqeyê Herêma Kurdistanê bi dewleta Tirkiyeyê re, bi AK Partiyê re, bi Erdogan re heye û normal e jî lê divê bi me jî re hebe. Divê wek wê çaxa gazin jî dikir ku Gerek bi CHP'ê jî re hebin û vê gazinda min bigihînin Rêzdar Mesûd Barzanî jî û rêvebirên Herêma Kurdistanê kî jî divê çaxa tên Tirkiyê û li me jî godar bikin, me jî bibînin. Esasê xwe ew piçekî pêş de çû, piştî heyeta CHP'ê hatiye ew derî jî vebûye. Ez bawer dikim ev kongra PDK'ê bi wê manê. Dê peywendiyê li gel opozisyona Tirkiyê jî û desthilatê jî di riyeke nû veke, divê veke jî em dixwazin. Ewla ewil divê pkk vî şerî rawestîn destê hemû Kurda divê di vî warî de xurttir bibe. Pkk vê şerê xwe yê heyî ku şer jî li Bakur nemayî hatî Başûr û zerarê dibir. Divê ev şer raweste. Hemû Kurd û Kurdistaniyê Bakurê Kurdistanê û yê Tirkiyê daxwaza wan îro yek jê ev e. Dezgehên sivîl re peyvin, kes, heyeta, partiya, divê ev şer raweste. Divê pkk şerê xwe rawestînin, em jî dewleta Tirkiyê re bibêjin êdî bes e. Operasyonê xwe rawestînin, fermo li ser masê em va meselena bipeyvin, em riyekê ji vê meseleyê re bibînin. Cenabê Serok Mesûd Barzanî û pdk û Herêma Kurdistanê di vî warî de em bawer dikin dikare rolek baş bilîzin û di vî warî de çi bê ser milê me jî em hazir in bikin. Gelek spasiya te dikim Kek Mustafa Öçelik, Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê gotin mêvanê. Spasiya we dikim û serkeftinê ji PDK'ê re ji hemû xebatkar û rêveberê wê re dixwazim. Gelek memnûn Kek Mustafa.